Vegirina ve mijara berî niha bi taybetî jî çêkirina qutabxaneyan û nûjenkirina qutabxaneyan di nava Akrê de me behs kir. Zêdetir mijarê digel Berêz Karwan Zahir Rêveberê Perwerdeya Akrê em behs dikîn. Berêz Karwan gelek spas. Ez ji nûjenkirina qutabxaneyan dest pê bikim beriya çêkirina wan a. Çend in ew qutabxaneyên li qeza Akrê pêtivî bi nûjenkirinê hebe û plan û bernameya çawa ji bo nûjenkirinê? Belê. Spêda we baş û spas bo vê derfetê. Li destpêkê ez Roja Cîhanî ya Zimanê Dayik li tevaya Kurdistaniyan pîroz dikim û hêviya xweşiyê bo hemû layekê dixwazim. Nûjenkirina qutabxaneyan wekû diyar li sinûrê Rêveberiya Perwerda Akirê ev supasî ve supasiyeke taybet bo rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê cenabê rêzdar Mesrûr Barzanî ku girîngiyeke taybet bi qezaya Akirê detin li vê kabîneyê. Me zêdetir li 16 qutabxaneyan nûjen kirîne ve bi kujmê zêdetir li 260 milyon dînaran Di vê kabîneyê de li van çar salê çoyî ku ev qutabxaneye li ciyên cuda cuda yên qezaya Akrê bûyne bi nahiye û gundê wê ve û bo wê hindê de ku qutabiyê me pitir mifadar bibin û pitir sûd li qutabxanê xwe werbigirin. Û jimareka diya zor a qutabxaneyan li sinûrê perwerda Akrê di mawê dahatî de dihêne nûjenkirin û karê wan hemû hatîte temamkirin û bi kujmê zêdetir li 600 milyon dînaran ku ew jî dabeş bûyne bi ser senterê qezayê û hemû wan nehiyên bi ser qezaya Akrê ve. Yanî dîvçûn hatiye kirin jimara wan a çend evê dibêne nûjen kirin. Here meselen rewşa avahiyên qutabxaneyan gelek xirab be biryar bête dan bêne herifîn avahiyên nû bêne çêkirin şîna wan a şîna nûjen kirinê. Ew qutabxanên ew qutabxaneyên ku metirsiya li ser jiyana qutabiya û mamostaya hebîtin û li mawê çoyî bi sopasî ve bo vê kabîneyê û Wezareta Perwerdê xwedî cenabê wezîr ew qutabxane hemû hatîne nûjenkirin. Ew yê xitûre li ser yan ku metirsiya herifînê yan ku li ser û ewên dî jî di plan da heye di dahatî da hemû bihêne temamkirin. Temam. Ji bo dirustkirina qutabxaneyan Ji avahî, yanê ji hilbijartina cihî çawa tê danan avahî yanê gela ji re bînîn qutabxaneyên wisa têne çêkirin mirov hez ke dîsa zarok be biçe li wê qutabxaneyê bixîne. Yanê ji aliyê avahî saziyê ve ji aliyê sîstemê xwendinê ji bo qutabiyan ku awayekê baştir bixînin. Çawa ev li ber çav tê wergirtin? Belê, sebaret destnîşankirina wî cihê ku qutabxane lê bihête avakirin, ew qutabxaneyên dikevine senterê qezayê bi hawkarî digel şarewaniya qezayê têne destnîşankirin. Ew cihên baş in û ku em hewl dideyn digel şarewaniyê ku cihekî wisa destnîşan bikeyn bo qutabxanê ku bikevî tu wê gerekê de ya ku qutabxane lê nebîtin û ku zortirîn xelk bişêtin bi nêzîktirîn wext seredana wê qutabxaneyê biketin. Mebesta min ew bî yanê ji aliyê avahî dirustkirinê jî ve û ji aliyê çunkî em zanîn teknolojiya gelek pêşkeftiye beşekê zêde ji wan qutabxiyên ku li qutabxaneyan dixînin eger wekî pêtivî jî nebe sîstem nît malên xwe de ew gelek têkel in gel teknolojiyayê. Têkerkirina teknolojiyayê bi taybetî jî heta dîjîtalê di nava qutabxaneyan de tiştê tisa hene ji bo qutabxaneyên nî tên avakirin yan jî bi tenê qutabxaneyên asayî ne. Ew qutabxanê heta nûke li sinûrê me hatîne avakirin hemû qutabxanê di asayî ne û ew şêwazê nûyê teknolojiyayê renge bi şêweyekî giştî tê de nehat bîte bi kar înan. Lê qutabxanên zor modern in û em şeyn îstîfadeke zorê mezin lê werbigrîn. Plan de heye ji bo qutabxaneyên me bihezkirîn evê nû têne avakirin, vî awayî bêne çêkirin yanê zêdetir qutabî asûdetir be, mirtahtir be, hez ji xwendinê bike. Belê, ew qutabxanê nû têne avakirin hemî li du sîstemê nû yê dîzaynê û li du sîstemê nû yê bînesaziyê têne avakirin û zor zor baş in û bo vi serdemeyû ku qutabî tê de dê şêt îstîfadeyeke zor baş wergirîtin. Me dîtîne li navçeyên din jî kertê taybet alîkar bûye digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo qutabxaneyan. Li Akrê çawa bûye? Kertê taybet, bazirgan alîkariyê dikin ji bo dirustkirina qutabxaneyan? Bi şêweyekî giştî ev li va heyamê çoyî de yan ku va çar salê çoyî ev tişte nehatiye kirin. Kertê taybet harûkariyeke bi wî rengî bo perwerdê nekiriye. Tenha hindek eşxas bûyne û ewanîş destxweşiyê lê dikin keşiyayne li yek du gundekan da qutabxaneyan ava bikin û em spasiya wan dikin û hîviya me awa xelkê dî û ew kesên heyî û xwedêdayî pitir destê harûkariyê bo perwerdê û qutabxaneyan dirêj bikin. Gelek spas birêz Karwan Zahir rêveberê perwerdeyê Akrê payekî rasta xwîn gel me de bûn.